Nema Mîrzîkê Zaza ku serleşkerê Rûs re şandiye bi zaravekî zimanê ermenî yê wê herêmê hatiye nivîsandî. Mora Mîr hin destpêkê hin jî dawiyê jêrê heye. Naveroka namê bi vegera zimanê êzdikî ev e. Ji aliyê qûlê Xwedê, Mîrze Axayê Ridwanê, Gelek silav û kulavên dostaniyê ji leşkerê Îsayê Altindar û xweşmêr birêz Paskevîç re. Di dema daxwaza min û nama min bigije destê wî, wextê dilxweşiyê û bextewariyê ye. Amîn. Piştî ji aliyê evdekî ji te nenas û nediyar ve diyarkirina silava û hezkirinan. Paskevîçê maqûl. Serbilindayî û hezkirina min. Ez evdekî êzdî me û gelê min jî biçûk e. 1500 siyar û 5000 leşkerê min ê peya heye. Lê agadar be, dîsa îro gava min bihîst behsa hatina te li Pantosê, hetanî niha min namek bi destê qasidekî ji te re şandibû. Lê mixabin ti caw min nestandiye. Wê salê dema leşkerê te ketine Pantosê, ez, welatê Xava û hemû xelqên êzidî xaçparêz bi tevayî bi hatina te pir şa bûn. Eva cara sisyan e ez namê bi destê qasidên xwe dişînime hizûra te. Qasidê ewlin negihîşte cem te. Xuya ye tirka rêva ew kuştine. Ez nizanim çi hatiye serê wan. Gava min derheqa kuştina wan de bihîst, cara dida min ev meriv navê kîjanî Kîrakos e şand. Dîsa wî dişînim. Ew jî hate Bazîdê cem General û ji wir jî tevî leşkera vegeriya Qersê. Ji wê derê jî Tevî hêzên te hate Erzirûmê. Bi alîkariya Xwedê we hêzên xwe civandin û bajar hildan. Qasidê min ne ziman zanibû, ne jî nasî wî bajar de hebûn ku xwestina min bigiyanda te. Li nava leşkerê te de generalekî mezin hebû, di nav teva de yê herî berbiçav bû. Qasidê min diçe ce wî generalî û gotinê min jê re dibêje. Ew jî nivîsarekî dide qasid û paş de dişîne. Gava ew wegeriya cem min, min name stand, mora lê dît pir kêfxweş bûm. Min gazî keşîş kir ku bixwîne. Nikaribûn bixwendana. Min tu xêr ji namê nestand. Îjar cara sisiya û cara dawiyê ye. Ez di kesên xaçparêz, yekî bi navê Kîrakos û yê din bi navê Pêtros dişînime hizûra te. Hey qedirmezin û serbilindayê min! Dixwazim tu bizanbî, rast e, ez bi gelê xwe ve biçûk im, lê çavê Osmaniyê de gelekî mezin tê me xuyakirinê. Bi saya Xwedê 100 siyarê min dikarin dijî 300 siyarê Osmaniyê derkevin. Ji ber wê jî Osmanî min dijminê xwe dibîne, çimkî ew rastî ye. Padşayê min î mezin, gerekê tu tê derxî nêta dilê min. Dîsa hezar şikir vê demê re ku dengê hatina te ya li baxşê ku bi xwe Bîtlîs e, bigihîje min yan jî qasidê min vegerin û bêjin hat. Wê demê tu li min mêzeke, tu Rûsê mezin ez jî wek generalekî. Serîkê min heye ez ê wî serî jî qurbana oxirê bikim û temamiya gelê min jî mîna min bi hizkirin û bawerî. Bi destûra Xwedê saxî û silametî. Amîn. Careka din ez ji te hêvî dikim bona xatirê hezkirina navbera me bi kerema xwe tevî qasidê min dermanekî ji bona çavê kurê min bişîne. Name bîzdidê meya Gulanê sala 1830 hatiye nivîsar. Ji naveroka namê tê xanê ku hev îdî nama sisiya ye ku mîrê Ridwanê Mîrzikê Zaza bi destê qasidê xwe yên Ermenî serleşkerê artêşa dewleta Rûs re şandiye. Nama wî ewil negihîştiye cî. Nama dida bi destê Ermenîkî bi navê Kîrakos Arakêlov dişîne. Kîrakos dema birina nama dida, Sala 1829 digije bajarê Erzirûmê. Koms Paskevîç li wir nîbûye. Ew rastê General Mayor Pankratov tê. Profesor Celîlê Celîl di miqaleyeka xwe de dinivîse. Mera Lefat arşîva Lenîngradê de doklada General Pankratov donzdeh meha çiriya pêşin sala 1829. General Paskevîç re peyda bikin. Dereqa rasthatina xwe tevî qasidê Mîrzikê Zaza. General dakladê de dinivîse. Van roja binaliyê Kela Ridvanê, Kîrakos hate cem min. Ridwan dikeve başûrê Sêrtê. Ji naya Hezoyê riya danekî dûr e. Ew qajî ji çemê Dîcleyê dûr e. Min re nama Mîrze Axayê Ridwanê û Keşîş Hovanêsê Ermenî anî. Kîjan Tirkan li Bîtlîsê lê standibûn. Ewî Kîrakosî min re ev gilî gotin. Mîrze Axa, Isa jî temamiya Êzdî û Ermenî pir kêfxweş in ku leşkerê Rûsa padşatiya Bayazetê hildane û dibêjin heger Rûs pêşhatina xwe berdewam kin ew ê bi xurtî qulixê Rûsan bikin. Li bin hukmê Mîrze Axa de du hezarî zêdetir malê Êzdiyan û ew qaşî Ermeniya hene. Ew dikare 3000 peya û 700 siyarî derxe meydana şêr. Serokatiya bajarê Sêrtê Taxî Axa dike. Kîjan di gora Mîrza Axa de ne. Du sal berê hikûmeta Tirkan padşahê Diyarbekirê guhastin û wê demê de temamiya beglikên Diyarbekirê yên serbixwe hikûmdariyê kesî nas nakin. Ev generala caba nama Mîrzîkê Zaza bi zimanê rûsî dinivîse û bi destê wî qasidî jê re dişîne. Lê Telebext re name nexandî dimîne. Axa isa jî pê nehesiya serleşkerê artêşa rûs çi caba wî daye. Çawa tê gotinê wê êlê de yekî xandin û nivîsandina rûsî zanibîye tune bû. Tê texmînkirinê ku axê Êzdiya amintiya xwe ew qaşî der dorê xwe neaniye, wekî ew name diyar nekiriye û name nexandî maye. Ji naveroka nama jorgotî tê xuyakirinê ku heleqetiyên êla Mîrzîk û hukimdarên dewleta Osmaniyê pir xirav bûne. Mîrê Ridwanê rind zanibû ku dewleta Osmaniyê li vê demê şerê dijî Rûs ve mijûl e. Ji pey şer ve wê vegere ser êla wî. Ji bo wî karê jî dixwast eser rêka xilasbûnê êla xwe re bivîne û ew nama siya Rûsa re rê dike. Nama axê Êzdiya ya Sisiya wê demê hatiye nivîsarê wextê bi peyama Adriapolîsê ya aşitiyê idî ew çend meh hebûn dawî li şêr hatibû çardê meha îlonê sala 1829. Ew name dîsa bi destê namebirê nama dida Kîrakos Arakêlov û mamostayê bajarê Ridwanê yê Ermenî Petros Xazarov tê şandinê. Ewan li bajarê Erzirûmê dereqa rawestandina şêr de dibihên. Tê texmînkirinê ku Mîrê Kela Ridwanê spartibû qasida ku ese General Paskevîç bibînin û namê bigîne destê wî. Ji bo wê nêtê jî qasidê wî diçine bajarê Tilbîsê. Wê demê bajarê Tilbîsê li herêma Kofkazê de merkeza rêvebirtiya dewleta Rûs bû. Li wira jî qasid nikarin wextê de Paskevîç bibînin. General li wê demê çûbû bajarê Petrosburgê û hiviya vegera wî dimînin. Di wê navberê de qasidekî mîr, Kîrakos, ji nexweşa xolorê dimire. Qasidê din Petros Xazarov heta meya çileya pêşin li Tilbîsê dimîne, rastî Paskevîç tê û namê tesmîlî wî dike. General bi dilovanî û dostanî namebir û nama Mîrzî qebûl dike. Qasid xelat dike û bê eglebûn caba namê dide. Diyarîkî Mîrzîk re û îlaca çava ji lawê wî re dişîne. Tu melûmatî tune gelo serleşkerê Rûs bi nivîskî caba nama Mîrzîkê Zaza daye yan ku name nivîsar rê de nekeve destê dewleta Osmaniyê bi devkî bersiva namê qasid re gotiye. Manîke dinê jî heye ku general bersiv dibe bi devkî dabe. Ji bo li êla mîr de tune bûne mirovên zanê zimanê rûsî. Name bersiva general berî wê jî nexandî mabû. Bi wê manê jî dibe bi devkî bersiv dabin. Ji bo qasidê Mîrzîkê Zaza bê qeziya û astengî erdê Kofkasê re derbas be, nasnameka wa dabûnê. Dîwanxaneya dîplomatiyê yê birêz General Field Marshal Koms Paskevîç şadetiyê dide ku xweyê vê namê mamosteyê Ridwanê Petros Xazarov. Tevî pêşkêş ji aliyê maqûlê mezin de hatiye dayînê. Xelat û derman vedigere bal Mîrze Axayê Êzdî. Siyê meya çileya paşin sala 1831 ê.